Lîloz Luqman Îbrahîm keçeke ji Rojavayê Kurdistanê ye, ji bajarê Serêkanê ye. Li Hewlêrê dimîne, li vê derê li Herêma Kurdistanê gelek projeyên wê hene, gelek karan bi hev re dike, karsazeke serkeftî ye. Ji bo Kurdistanê weke lobiyekê dixebite bi rastî. Yek ji projeyên wê niha li ser ekranên Rûdawê tên weşandin. Kurdistan Magic e. Lîstikvanên navdar yên Sûriyê tîne Kurdistanê programan li gel wan çêdike. Yanî ciwaniya Kurdistanê bo wan dide nîşandan. Dîmenan bibînin, hunermendên ku bûne mîvanên programê gelekî ji Kurdistanê hez kirine, dibêjin Kurd miletekî mîvanperwer e, Kurd miletekî aştîxwaz e, Kurdistan jî welatekî hêja ye, gelekî xweş e û hêja ye bibe welatekî azad. Programa Kurdistan Magic di demeke kurt de gelekî hate temaşekirin, gelekî hate hezkirin û li ser sosyal medya bû trend gihîşte bi milyonan kesan. Ev dîmenên ku hûn dibînin dîmenên Kurdistan Magic in li ser ekranên Rûdawê tên weşandin. Ev Eymen Zêdan e. Eymen Zêdan lîstikvanekî komedyen yê Sûrî ye yê welatên Eymen Rê Zêdan bû ew. Eymen Rêda bû berê wî li Kurdistanê digerin û gelek ev Eymen Zêdan e. Lîstikvanekî gelekî navdar e ne tenê li Sûrî li seranserî welatên Erebî. Lîloz Luqman Îbrahîm prodûsera van programan e yanî Kurdistan Magic e xwediya wê jî li stûdyo mîvanê min e. Lîloz tu bi xêr hatî. Gelek spas. Sax be. Karekî mezin kiriye. Sax be gelek spas. Spas ji bo axiftinê te. Sax bî. Min got ji Serê Kanî. Tu ji Serê Kanî yî ne? Ez bi esl ji Amûdê me. Bes dayikbûna min li Serê Kaniyê. Û ez li Hewlêrê jî mezin bûm mamoste. 17 sal e li Hewlêr im. 17 yani tu bûye keseke Hewlêrî. Edî erê Hewlêrê. Yani Amûdê, Serê Kanî Hewlêr. Û Hewlêrê. Kîjan ji bo te bêtir xweş e? Ez Kurdistanî im, giş ji bo min xweş. Rastî? Bi rastî ez çi ferq û Amûdî ji te aciz nebin. Bêjin yan jî xelkê Serê Kanî aciz nebin. Na, na. Em her bajarekî Kurdistanê bi rastî bajarê xwe dibînin. Ji bo me hêjayê bi sebit. 17 salan li cihekî bî êdî ew bajar dibe bajarê te. Û ez biçûk jî hatim Dilbixwîn yanî emrê min biçûk bû ez hatim Hewlêr. Min got tu gelek karan bi hev re dikî Lîloz, prodûserê vê Kurdistan Magicî, karsazî di warê eqaratan de kar dikî. Ne şaş bim berê lîstikvaneke sporê bûye jî. Belê. Te çi kar dikir? Te çi boksêr bûyî? Spor di a elab qiwa ez betela Muntexeba Kurdistanê bûm heft sala. Piştî wê jî ez hatim warê istismar û eqar û ana jî întac. Întac dikî. Em werin ser mesela întacê. Belê. Vê projeya Kurdistan Magic çawa dest pê kir? Yanî ev fikre çawa li cem te çêbû? Belê. Mamoste ez wek kiçek kurd min dixwest ez xizmeta Kurdistan bikim. Hindek car em sefer dikin bo mu'temeratê îş û kar, xelkî li derve mereq in ji bo wan Hewlêr çawa ye. Yanî mereq ji bo wan her dipirsin kîf Erbîl, tetewirê Erbîl giyayê ku Kurdistan bi giştî, Silêmanî. Min dixwest ez karek bikim îdî ez Kurdistan û sirûşta Kurdistan pêşana cîhanê erebî bidim. Ji bo min Kurdistan bibe qibla siyaha. Ji vê rê tefkîr. Tu gihîştî hedefa xwe. Yanî meselen tu di wê baweriyê de yî ku programa Kurdistan Magic bi rastî heta dereceyekê Te hedefa xwe, armanca xwe pêk anî? Ekîd, bi kanala Rûdaw re. Yanî ême îro ev bernama Kurdistan Magic li kanala Rûdaw belav dibe. Bi rastî di helqe yekem milyona xelkê dîtin û ez gelek kêfxweş im bi dilê miletê me yê Kurd bû yanî û bi rastî ereb jî dipirsin digot qet me tesewir nedikir ev e Kurdistan, ev e Silêmanî ye. Hindek cih dîtin li Silêmanî wek Mesreha Rûmanî. Qel'a Erbîl efwan, Çiyayê Kurdistanê dîtin, mithef li Silêmanî dîtin, digot yanî em me tesewir nedikir, me texeyil nedikir û gelek kêfxweş bûn. Kurdistan Magic. Ev mesela xelk gelek kes meraq dikin rastî. Ev ji ku hatiye ev Kurdistan Magic? Kurdistan Magic min ixtiyar kir bi rih û can. Kurdistan Magic yanî sihir Kurdistan ew eshar Kurdistan. Bîdayeten Kurdistana me di nav 23 welatê erebî çêbû wekû ucûbe. Emn û emana istiqrar li Kurdistanê em yanî emniyeta Kurdistan wek sihir, bîna li Kurdistan avakirin wek sihir e, çiyayê me wek sihir e. Yanî min bi rih û can ev nava ixtiyar kir. Baş e. Min hilbijart. Te hilbijart, ixtiyar kir. Kelimatê erebî Tiştek nabe, ne problem e. Min ya Eymen Zêdan dît û Eymen Rîda dît. Belê. Di lîstikvanên mezin yên. Belê taban. Sûrî ne lê. Tenê tê lîstikvanên Sûrî bînî vê programê yan jî derdikevî derveyî sînorê Sûrî? Na, înşallah em derdikevin dervê sînorê Sûrê. Ji Misir em tînin, ji Îmarat em tînin, ji Siûdiyê em tînin. Yanî heta min bikirê ez karîbim nicûm ji wek dibên el bîlad el erebîye, el ewtan el erebîye ser wan bînim Kurdistanê. Baş e Lîlos, te çima kamera nebire derveyî Kurdistanê? Meselen gelek kes dema li gel hinek hunermendan, lîstikvanan yan jî kesayetiyan programa çêdikin, diçin li welatên wan li cihê ku ew lê dimînin programa çêdikin. Lê te ew anîne Kurdistanê. Belê mamoste. Ji bo di hedefê esasî. Hedefê yekem em berzkirdina rêja siyahe bikin li Kurdistan. Location ji bo min muhim e. Locationa Kurdistanê, mandîbûna hikûmeta Kurdistanê ji bo min muhim e. Welatê erebî bibînin. Û sebebê dû jî îqtîsadî ye, darayî. Ke mustesmerê ereb berê xwe bidin Kurdistanê. Zanîbin Kurdistan welatek emin e bo biznis, bo îstismar. Ev jî gelek ji bo min muhim e. Baş e. Derhêner Pêşkêşkar kî ne? Derhînerê me Kurd in. Yanî şerîkê productionê gelek mezin bi me re bûn. Pêşkeşkara me yek ji Efrînê ye, Şehî Hemo. Ew jî keçek gelek gelek zîrek e bizebit. Ew Fatin, Fatin Ehmed, xêzana Kak Riyad e, ew jî beşdar bû goranîbêj. Riyad jî lîst Hunermendekî dengxweş û hêja. Erê welle yanî Riyad. Dengê wê jî xweş. Aîla min in Riyad û Fatin. Û Fatin bi xwe goranîbêjek operayê yanî. Dengê wê pir xweş e. Beşdar dibe. Rena Şimeyis ekterek zor mezin e. Bes ji ber pêwendiya me bi ekterar gelek yanî nêzîk in em li hev. Bû bêjer. Erê. Te kirin bêje. Min kir bêje. Hem lîstikvan e rêze filman e. Mîvanên te yên ku meselen te kirine mîvanên Kurdistan Magic çi dibêjin li ser Kurdistanê? Fikra wan çi ye? Çawa dibînin Kurdistanê? Eymen Zêdan berê pêştir hatibû. Bes Eymen Rida û Şukran Murteca û Mihemed Xêr Cerrah, Rena Şimeyis nehatibûn. Eymen Zêdan hatî ji bes wextê em çûn hindek locationat Bawer bik nedîtibûn. Gelek kêfa wan hat. Îtir Eymen Zêdan li nav programî jî got, got li ser mesreha Rûmanî divê em Kurd û Ereb kar pêkve bikin. Em emal muşterekê çêkin. Kurdistan em di'tebirînin ne beledek xerîb ji bo me. Ji ber bê berê em wek Kurdê Sûrî û em têkel in yanî û ê Iraqê jî. Şukran Murteca bawer ki mamoste me du roj teswîr kir. Û tu zanî sebebê mewaîdê wan û karê wan lazim sefer kin. Şukran karê xwe tecîl kir ji bo 5 rojê din li Kurdistan bibîne. Digot qed min tesewur nedikir herêmê Kurdistan yanî bi rastî hûn munafesa Dubey dikin. Li welatê Erebî îtir Kurdistan û Dubey yek tişt in. Îmajekî baş e ji bo Kurdistanê. Tiştekî din min meraq kir. Kurdistan Magic wê berdewam bike? Înşallah ekîd berdewam e. Û em jî xwe hazir dikin. Û mamoste projek din jî heye ez xwe ji bo hazir dikim. Çi ye? Ew jî projek mezin e, mehrecanek pir mezin li Kurdistanê ez ê çêkim. Xelkek gelek zor em ê dawa bikin bên di mesreha Rûmaniyê de înşallah li Silêmaniyê. Konsert e, tiyatro ye, şano ye? Wellahî hîşta em ser kar dikin. Xelas be ez kî dibiterê yanî berî her kes. Berî her kesî ez pê ve. Her kes rûda û. Baş e. Lîlos te ewqas kar bi hev re dikî û di hemû karên xwe de serkeftî jî. Kî piştgiriya te dike? Kî kî li kêleka te ye? Kî li pişta te ye? Aîla min, malbata min, dayika min, bavê min, birayê min, xwişkê min. Berdewam ez her fikir li biznizek bikim em giş dicivin û em rûdinên û em behsa wê dikin û support in ji bo min. Ez li vê de jî dixwazim mamoste spasiya hikûmeta Kurdistanê bikim. Ez spasiya destê geşt û guzar bikim, ez spasiya muhafaza Erbîl bikim, muhafaza Silêmanî bikim ji bo muwafeqat û teshîlatê ji bo me kirin. Bawer bik mamoste bernama me pir dûdirêjî anî teswîr di hikûmet a Hewlêr bi yan a Silêmanî bi şan bi şan bi me re bûn. Bi ruh û can bi me re bûn. Yanî eva jî şanazî. Gelekî baş e ji bo Kurdistanê jî baş e ev karê ku tu dikî. Belê rast. Lîlos kêfxweş bûm. Gelek spas. Gelekî spas ku tu nimûneya keçên serkeftî bi rastî. Gelek spas. Hemû kes wisa weke te di karê xwe de serkeftî bin. Lîloz Luqman Îbrahîm bêjim producer, bêjim weberhêner, mustesmir, gelek karan, bêjim werzişvan. Bêj keça Kurd a. Bêjim keça Kurd. Zor zor spas mîvana bû. Gelek spas, gelek spas. Gelek spas. Sağ ol.